Ji xwe jimarê saziyeke beşdar bûne, dûrneşir û pirtûkxane 15 ne, ne tenê ji herêma Cizîrê ji hemû bajara. Nivîskarek nikarîbûn beşdar bana û jî berhemê li vê dekê hazir in. Pêşengeh li ser sê rojayî yanî û sê roja li derkeve. Jimara pirtûkê hatine 10,000 pirtûk in. Navnîşanê pirtûka 9524 in. Em ji wek weşanxaneya Şilêrê bi sed navnîşanî tevlî bûn. Tenê pirtûkên me ê ku me bi zimanê Kurdî wek weşanxaneyê me çap kirine em beşdar bûn. Ji wan pirtûkan jî pirtûkên zarokan jî beşên wan hene. Hem jî ê dîrokên jî hene, hem jî ji pirtûkên ziman jî hene tê de. Lêkolînên ku derbarê ziman de çêbûyî ê ku nivîskarê me ê Rojava xebitîne li ser û nivîsîne. Her wiha pirtûkên girêdayî çandê jî yanî çanda miletê Kurd, çanda çanda Rojava jî her wiha li hemberî wêna jî pirtûkên helbesta ên gon çîrokan jî pirtûkên ku ji Efrînê ji Serêkanî ê ku di derbarê koçberiyan Kurdan de ew na jî hatine nivîsîn pirtûkên wan jî amade ne li vê derê li baskê weşanxaneya Şilêrê.